Ez Eliyê Êrdiya me, kurê Xîliyê Êrdî mala Osmanê Koçerê me. Bavê min hatiye xwe li Marînê mala xizûrê xwe girtiye. Ji wê dê hatiye Gereşê cem mala Bacanaqê xwe li wir girtiye. Ji wê dê çûye Tirhesenê, ji Tirhesenê hatiye Gurînê, ji Gurînê hatiye Kertwênê. Em çûçik bûn, zarok bûn, ji wê dê em hatine Kertwênê dêk fanî xalê bavê min hat û me xwe li wa girt. Mala Fanosê ji wan dibêjin. Em li wê dê mezin bûn û em gihane vî emrî. Em feqîrê gund, feqîrê gund em bûn. Kerek em hebû heşa teryayî nebû. Elhamdülillah îro baş e, halê me temam hat qedî. Û em hatine Îstanbulê ev di 97 de ez hatime vê dê. Û ji 97 vî îşî dewam dikim heta weke îro. Wala îro heftikê min cev îş qere bes e vêca. Ma heta ku dê? Cane hinek bê ma Elî abê çayê dibê bi xwe dês ne baş in. Dê çima? Ê dibê kerî ji Elî şoxlê zaro li malê dixwin. Cane zûlo jî dibêjim a. Wava Ramazan başka tişkî dî nikare ji te re bêjin. Malî ava rehmet bavê te tu ji wê de heta vê de jî hatî me hevdu dît. İnşallah me jî îro pê de li hevdu pirsin. Merheba Ramazan. Merheba Xêr Saxbî Xwedê ji te razî bê. Çawan tev de rehet in? Elhamdulillah hûn jî baş bi selametî in inşallah. Baş rehmet bavê te Xwedê ji te razî bê. Ê çaye çi nîna? Wallah saxbî Xwedê ji te razî bê. Her du qisûrê me jî nehatin zamanê me nebû şevî dî mêvan hebûn. Estağfurullah. Ji bo îro hema min telefon da min got ê. Estağfurullah. Min dîrî zaf kêfa min hat. Xwedê ji te razî bê. Xwedê îşê we tev de bielînê. Amîn. Wallah min jî ji bo bernameyekê hatibûm ya komelê. Ya komela Kertwênê bêjim. Cima xwe Semborê jî sohbetê bikin. Baş kir malî ava. Ze tu jî ser navê gund ser gund tişna ji me re bêje mesele na çîrok na bêje em ê kêfxweş bûn û yê goyên me temaşe ke hêvîdar me ew jî yê kêfa ha ji were weke xatirekê tişna ji me re bêje kerem ke. Ser çavê min. Zeman di tarîxa wê nake sûdê nayê bîra min yanî kîjan tarîxê de em zarok bûn. Belê. Em çûna ber pês. Mezinê şivan ez bûm. 14 şivan bin hikmê min de bûn. Şivanekî ma çû rexê qisirkê ew şivanê qisirkê hatin lêdanek lê kirin ji wî ayarê kirin ayarkî. Belê. Guno me got me çi bi te hatê got şivanê qisirkê hel min da zimanî jî taliqî re beno. Dilê me pê şewitî. Bakire şivan em got sibehî şefeqê Her keskî devê pirê bisekinin em ê gorevkê dine ber hev. Got temam. Ma kê kê kayî bû devê pirê nesekinî. Devê pirya giliyê bingaya qinarê. Belê. Wala ê got hat pozê xwe berda sekinî ê got ha çiya min got yek yek du du sê hûn ber vaqa pozî bûn. Firaze bûn malûma ziya nebûn. Pişt qinarê zaten ziya nebûn. Poz serbest bû. Rabû 14 şivan xwe kar kir, min got deya lavê cihayê got min çikim, min got çin şivanê qisrî axin. Çawa şivanê qisrî ka şeş heftek bin, wan 14 bin werin liyê mexin wan dey nekin. Ola ma raşne darê xwe em çûn. Em çûn em gihane pira dêrê neqeba qisrikê kirtwênê dê pira dêrê. Em çûn got çav me kirin zanîbûn. Bazda. Û min got hicûm. Û heta xwe dem çûn û hingî wî zemanê av ava spî hawuz hebûn ê skaka. Erê. Me çû ji hawuzê ya ji ava xwe kirine hindirû de mezam nekir û me hatin. Got em ji wir hatin ji qisikê vir de û em em qey nehka bûn. Nehkê şîn. Belê. Min rabû destmalê xwe raxistin me şi nehk jî kirin. Me avête milê xwe. Û qûna qelê ji ve min hatin. Ê malûm e pîrekin kirina hewar guhê şivanê kirtwêniya wê yê me kujin û hama zilamê wan nake ji nav pemboa derketin raşne bêrê xwe hatin. Dane ser pişta me heta girkê girovî. Hinka me nehkê xwe avêt û hinka neavêt. Em je bela bûn. Hin ji çiyê de, hin jê xwe birda nav pemboa û ew şivanê ew ê qisrikê pey me de ne. Neyse em ser îpekê ve derketin. Xêra xwe baz dayê nexwe. He, ser îpekê ve derketin. Ew jî betilên nav hariye derketin. Ya do gan cezme heta vê de nigê wa debûn. Vegerehan. Wê me dîjam hat neqina û hana pozê xwe la me nehkê xwe me xwarin. O nak nedêne amca? Nak hinka avêt bû hinka navêt bû. Qurba ku bira navêt bû qurba dîra avêt bû. Tedî mija bela bûbûn. Wê çawa bê çilo çê bê me got bela xwe ji wan navikim. Xwedê divê min çikin. Hefteyekê şivanê qisîka ji dora qisîkê derneketin. Gerçek rast e jî ya ne got yanî ez ji qafeden bêjim. Tirsan ji wan? Tirsan em gelek bûn. Û liyê me jî dabû sincilî bûn yanî mayê çûkin. Hefteyek tê ve çû wela min yek zam kir. Min yek zam kir û min lêdanek lê kir. Û axir nazim got belê tu yî. Te lê me daye. Mezin jî bû pajîqî bilind bû. Hîne min lêdanek lê kir ya bû ma çi lêdan lê kir. Got min li wan da. Min got hewê çina malê bêjine diya xwe bavê xwe min têra xwe li wan da. Da hêja bê. Hewê var yêne min. Got heyê da hêja bê. Hey mulo bû. Erê. Ew jî çê gund mêjêne got hemû laşî nav gorimê bi rota bi dara bi vir de wir de. Kuro kê got gola yekî reşî wilo min kir. Navê min kir min reşo. Erê. Min kureh jî bûm. Wî mulo bû ha ez wilo bûm. Ev kî ye ne kî ye. Bê bi Xwedê kurê xeylê êrdiya. Evê halo zalim ew e. Navê te derketû. Navê min derketû. Gidî kamî ço vî sekinê nivî berasî ya kamî bisekin em lêdanê lê kem wî navê got ez am kirin jî. Yekî li wê de dibe hera eleqe jî ne ew eydê min. Yekî nas e yanî. Erê. Karî navî bêjin jî yanî Leysa hat rokê hat got haw ma tu ji xwedê natirsê law tu ji vanê xelkê dikujê tu lêdana gulwa dikê. Ev îro di hefteya ji dora qisikê neberdane qozê ya jê zam law berekê dike derkevin û werin virda. Wa heqarê wa ji bera hermandiya. Axim got ber bi xatirê tu bê xem nake. Cayekî dîsa me wê reh girt. Dîsa em lêdanê lê kir. Xeberê dina bavî bê here xwedê yekî kirtwênê xwedê bela xwe ji xwedê te navekî dewamî lê dewê te alî wê Zerarê diyê. qewlê xwe naqedên wê bazê. Kê ne kiya wala kurê xîlê êrdiya. Ha kurê biraziyê min a nabê amêm derketiya. Amêm Smaîl û nabê kurî nakê li ber pêza qisrikiya û nûsa me hevdu nas nakin. Subhanallah. Ji hemcik ew. Hello. Laja kura Amero tu guarî. Amero ya amêm Smaîl guarî. Kura law menem kura amê hevin. Xwaş gêre ma. Ya wê dî ma kura mezin şivanê qisrikiya. Rutbayê mezin kir. Rutbayê mezin kir. Mujî pêdê ku nêzîkî vî jî bê xwedê ji ya wesan. Serbest e heta piragê lê binga ji berwerî. Wê co xwedê qewlî qedeha û cakê çûme sêbînê gû li qûntê de ya. Şoğul yani. Hey şoğul. Qewlî qedeha lo. Çengêm ku şa ê xwarin jî da me. Malaya. Cam da me jî da xwarin jî da me. Xwedê ha meselê me wilo bû. Mala ta Ya te navê pismamê me derketiye. Yani öyle kısmet ne. Erê ya tarî jî rehmet kir ya qew kidî kir. Ya rahma Xwedê lê be inşallah. Mala ta va mesela te xweş bû dikare mesela ke dî yaş man têj mara bêje. Çava. Bak bêz bûn dîsa. Belê. Serê sibê em derketin. Zaten ya yê dihêkin ya şûşek masta ya Şertê hingî. Ya tiştek ya zeytûnî ya helawa. Me xwe heka da heta ez gihama qinarê min xilas kir yanî. Belê. Min xwar. Min got Selahattin. Yani şeveqa te xwarê. Erê erê şeveqa. Du taşa lazim bixwe. Taştekê li mala patron xwar û yek jî Türkiye xwe de yanî heta nîro yemekê nîro zê xwe. Erê. Hoca serê şeveqê dixwe. Sabra min nayê. Kurdiye ha dûr ha tûr da. Erê. Û min jî min got Selahattin te çaniye gola Türkiye xwe mezin gola dihêkin. Em gola yekem min yek ta. Erê. Ê got te law ê ta min got mêr xwe xwar. Gola ta da yem got na law ma valê havin. Îro Ê min jî min ra bana yekem min yek ta bû. Ya min bide min ya te bib te bê. Tu kengî tu tê serbestî. Got na wala heta nîro min naxwin. Ya ya min bide min. Behram bide min. Heke tê dê min zûd min la min zor kem te nîna. Got na Xwedê heta nîro nadime te. Ya min got Xwedê marê me te. Ji bana Selahattin jî yanî wilo ji tirsa ji Xwedê yanî wilo tişt miştikê got gotinê de kete qehvî da. Belê. Min sokir Türkiye Xwedê ya xwe da min. Yek da min yek şor hişt. Ya bu mayasê min mehtenî lo çik min jî da. Ama bera uşayî wir. Erê. Dîsa ha dûr da tûr da. Wala min ya xwe xwar. Sanyo kam hêka dî çi bixwim. Û Xwedê nadime te. Behra te neda te, erê te da min xwe. Yek ne te ye. Erê. Tê xwe zêl te mezînim. Gunaha ew jî gunaha. Erê. Gunaha ya Xwedê tu bêmanî dike, tu zorê dike. Nam got zorê nakim xwe şehîd bijim. Kam qehvê te şikandiye? Na. Ma pev çûna? Na. Gunaha ya min heta nebênî roz na. Min got tamam ma stû. Ma pas berda pas çû qelêç û ê wî da ser piştê wê bê erdê Kemalgozê. Erdê Kemalgozê hingî beyad bû. Dawê de bû nekirin neqom bû. Belê. Min got Xwedê ew hêkarê ku dizê pêre xwe. Ez çûm ew jî çû fazê xwe dibê nav bin qinar û ê min ser qinarê rêya. Wan jî devereke rûniştim çavê min Selahattin ya. Li Tirkiyeyê ya. Heta min dikine wê dibê nîzikê nîro yani. Ma ev hêkê çê ku de Xwedê got bû nîro xwe. Çavê jî melê ez bi hema got bangê bixwe. Xwedê meyzan dora xwe meyza tiştik weke ku bê wela me nedîtî ew çû. Wextê ku melûm destê xwe dike tûrik de ev dereyekî wilo buha dikevê. Erê. Meyzan ev derê hewlo bû hem got Xwedê tûrik dixebitê. Erê. Hezê got qeşşat. Ama got selam aleykum. Êne ma dik hatê de got ma tu kuve derketî min got ya dibe. Belê. Saetê vecê tê xwe zêl te meyzêne. Werê te ya xwe xwariya. Min got nede min. Bi namusê varî wê marê mê ta wê wê bi te vedê û kevê qirka te da. Wele kêr anî got nîvê re got tem ha goşta ha got qedar şeytanê te kevî. Xwedê ew nîve hêka jî min xwar hê nîvê hêkayê ne hê diges jê nedana. Min çavê xwe berda wê jî. Wî piço piço na dedî nanê xwe dixwaş bo got nanê pê re xilas. Sadino Hêmaya. Hêmaya kankî. Law got hêk û nîv te xwariye çavê te vê piçkê jî bigom namû çavên wê marê mêta. Rebon piçka wê dê jî de ew jî kira. Ew jî qisa Kira parça da min. Min cih hê jî hingî dibe herê law hingî te wilo li min kir. Ma helal biş Ma çilo te wê çilo wê dinya cihê te abî. Kuro kate bide me ala wê dinya dinîne kate werê na. Meseleke xweş bû. Erê Xwedê. Mala te ava sax. Ya te jî rehmet bavê te Xwedê ji te razî be Ramazan. Te jî inşallah. Ya Ramazan ma îşte îşte aliyê. Spas malê ava meseleke dî jî tê bîra te wilo. Tê bîra min halo tê bîra min. Li gund tizbe bi xwe nedigera. Belê. Cih de dibirin direvandin. Yani tê bê kaniye tê bê şte wê te re ji bîr kim çû. Dendik ê şorkî te nikay bû. Nav gund de bixwe. Dikane te distan. Ê kanî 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 nedima. Nedima. Vece êvar bi daweta mala Evdêla bû. Ya Ezîzo bû. Ez jî ber pozê a bûm. Min berika xwe tişi dendikê şor kir mezyan ku ciyam dendik şor kirina hemû jî berika xwe tişi kir. Ez wilo dişwîş bûm ji xwe re fikirî ma gotiya hevalê xwe wane min gotiya wele me vayê çina dawetê. Min ji xwe lîz na mesela wilo dişwîş bûm ez fikirî ya min got Xwedê zalim 6-7 hevalê min ew bê kalikî kalikî. Am ji malê dizim. Û zan bidime wan nexweş ka. Hêdîkan berîka dî ê tişê xaf kir. Êvara maluma Fark nakin. Fark nakin. Hocam ji çina dawetê vê camê dever kî û rûnin û vê cazê bin nik nik. Hewaliyot den dikat xwe. Ê xaf ma. Ê kalip kir dime law xaf û niçin û niçlo xwe. Ê bu çima tit xwe ê law ê xaf kêfa min jwaretê. Erê. Vê kuma belki xwe de vejin. Ne zehf ûlo hindikî dimaj bo goyanî wa bo wa qedr bibê. Erê. Ez ê dosye kaxme destê wî de dosye kaxme sî ozê xwe şor xwe. Erê. Tabii wajib te tam tut got nexweş e. Tam belka xwe xelas kir. Erê. Vêca ûlo bilat kir. Ûlo ûlo va çênet bû. Vêca siba me berpês û bakima wana kir hekil çiye hekil qûna qiliç hekil ser avê ez ê bê ka werin we çi aniya ê kê bora maya ê yekî ji gola lezo heye. Qûna wî qela çî havîna ma av ji ku heye. Û lezo. Hêl gomê xile nav avê de te denê seqina re dixisine nav avê de. Kaweriya. Wala latik hebû milom ser paqij kir. Min got deka wê lozê were weka got pês xwe bidê. Min ser pehn kir. Wa min şilo xwin min got zimanê xwe de xwe ka hemû min şilo xwin. Rast e jî niha wê bînin wê kenin wê dola ew şte xelî berê gotin. Kî bûn bazza barî kî bûn ewle ke kî bûn? Ê mala Sinê Mîrka bûn ê Gafûro bû yek derbo bû ma kî ne kî ma gelek nema tê bîra min. Şivan heme. Hero ça pêş var axim şeş hefte kin yan çar yan pêncin. Ê gruba we mêjin. Hocam dora Allah tibune kom û me zimanê xwe dexist me meyzan got zimanê hinka hewl qasî pahno ke çelek em poşek lû da em poşek lû da wa qafê xwe girt û ez ket me ser da. Xwar min dê dilê xwe lezû kir. Hem got hem devê qinayê bixwin. Bu hefteya dî Gulama got kam çi bixwin çi nexwin yekî gola va du bacan sê bacan yekî gova pîvaz min got kam salatekê çêk. Ew qotîna helawê hebûna wê 5 kîlo. Ene wê grover. Ene wê grover. Zaman ki Ew cem hebû carê ma girar û ma qerna dendik dua de şort kirin me. Qinayê dihlan be kolika ma ma kolik çêkiribû. Erê. Wala me hûr kiriye da me meyzan temam harkiye parî nanê holo pehn kirina. Got bidin bin zalatê salata zamanê di bacan û pîvazeka. Ama min raşt yani kulmik ax yani kulm ax mesela normal ax. Ma avê dayim çi got ev çi min got law xwe ya. Manê germ ma avê tî wî got naxum wî got naxum got naxum naxum kurî ma wekî. Waskat me ser da. Ha de dilê xwe. Merhaba. Yani gunha ve bir ve zaf kere wallah rast gerçek. Xwedê wilo murat. Wallah mesayet xweş mala. Bênderek ya te jî bênderek me se pra bincika ji pûş ji bo salê xwe min kiribû kom. Erê. Xwe xwina biçara da xwedê gun û çikirin û ew bêndera min jî zamiz wek vî xanî yanî wek vê odê bilind. Belê. Hema kî karê nêzîkê bênderê bibê. Bêndera Elîyo xilas. Erê navê te bes bû. Na. Vêce êvara me çina werza nehtor hebû bro. Me nêran bikim nadê. Vêce êvara em dihatina qinarê. Belê. Em dihatin Yani êvara piştî ku pas danî Ma pas malê. dana bêndera mesela hûn divegerihan dosek ji me divegerihan. Ê heta em dikan wir dînat bo reş. Erê rast e. Vêce te nizanî petixê sor kîjan a? Û ê reş e. Ê ê negihayî kîjan a? Te nizanîbû. Hama go mezin ba min digot jêkin. Erê. Reş bû dinya? Erê dinya reş bû. Me digot jêkin. Vêce me tenê xise nav bênderê de. Nav bênderê jî vêce heftîkê di me Remezan. Ew petî te digot te nûş pin jêkî wilo sor dibû û bêhna wa lê çolê diket. Maşallah. Ê kesî jî nêwira bêhna wa jî dikir kesî nêwira bere. Cana dewarin baz da vêce avê mala Nûriya Evdêla wina kir. Mala bavê Pisowana kir. Ew berdewêr bûn. Cana got çek çûn rebana hücumê çelekê dike ew çek kuşt got çima çê ser bêndera Elîyo. Çelek jî bêhna petîxa dikir çû. Ser bêhnê çû. Ser bêhnê çû. Hêja got xilas bûm hêja napa ma xelkê baxçe çan. Êvaram çûn wî baxçê jî. Hêja ew bacanê karik sor tu nizanî ma kîjan e. Ji bo reşa Çaxmaqa jî pêxê tehlûke ya. Hêja min got ê mezin jê kin cayê me dixiste nav vir de sor bûn. Neyse çar roja dimane. Dur sê roja diman heftîkê diman sor bûn me dikira tirşik wê ca. Baş. Wareka xwe baş dîtibû. Hema riya xwe wilo ajot bû. Reb Xwedê me zahalo bo tiştî halo. Ê mal ya ve. Ya te jî. Mesela te xweş bûn. İnşallah ê golê temaşe jî kin weke xatire ji wara mênê erê pê bikin inşallah. İnşallah. Mala te ve spas. Tişkî nîna bir tişkî.